pê bikim. Dîsa Kurd dibêjin bera roja mirov reş be û bûka wî rûxweş be. Bila roja mirov reş be, bûka wî rûxweş be. Her kesek, her kesek hez diketin mala wî an jinka wî an xêzana wî ya rûgeş bîtin, ya ya bi keyf bîtin. Ji ber ku zelam heta êvarê ne li mal e. Wextê zivirî mal, berê xwe daye jina wî di rûyê wî de kenî an bûka wî an zaroyê wî di rûyê wê de kenî, çend te'ibî bîtin, çend westayî bîtin, dinya xir ber çavê te berze bî tenê ew lehze tête ber çava ewa dibînî girnijîn. Em bêjinê girnijîn, ez nizanim hûn çi dibêjin. Girnijîna mala wî an xêzana wî an jinka wî ibtisame tête berahiyê û bi xêrhatinê lê diket an jî Xwedê qewetiyê lê diketin. Yanî ew zehmet û ew ê îza birî hemî li ber çava namînin tenê ew lehze tête ber çava wextê keyfa wî gele pê tê jinka wî bi xweşî bi girnijîn ve bi xêrhatinê lê diket û tişte berahiya wî. Belê. Ema roj roj gişt hemiya borî bi nexweşî bes ew lehza tête mal bo wî xweştir e ji wê nexweşiya birî. Ji xwe ev pend ez ê ji Enwer Aykaç jî bikim Wanê Kurd dibêjin bera roja mirov reş be û bûka wî rûxweş be. Seyda. Bila roja mirov reş be ez wextê derdikevim dew ji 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 dewre ji te'b û ji westandinê ji zehmetê ji evê ez çiqas dikişînim bila ez bikin dema ku ez çûma malê bila bûka min rûgeş be ji min re xweş xeber bide xweş mijûl bibe xweş biaxive kêfa min ê xweş be. Belê ser wî halî wextê ez çûma malê bûka min jî rûgeş nebe Ji min re daha derdekî mezin çêdibe. Bila rûgeş nebe kurê min ê jî wisa be, ê kurê min jî min biqetîne. Yetekî bila pêxweş be, ji min û ji kurê min ji eva min razî be, besire nine. Belê ew te'b û westandin û ewa min wextê ku ez dewre diçiqa bibînim, ez dema ku çûme malê rûgeşê wî ku ez bibînim ew hemû tişt ser bi diçe, kêfa min jî xweş dibe û ji ber rûgeşbûna wî na.